Ez beriya her tiştî ez selam û hurmetê xwe ji te û ji hevala re dikim. Bi tunê xebatkarê însan ku dibêje. Çimkî Pêxember aleyhîsselatu weselam beriya her tiştî gotiye kun însan e tekun muslîmen. Gotiye bibe însan ku tu bî bisilman. Heta însan kî nebe însan nikare be bisilman. Ê di dua jî Resûlê Ekrem dîsa gotiye men errefe nefse feqed errefe rebbe. Gotiye însan kî heta xwe nas neke nika Xwedê nas bike. Hedîsê dî jî pêxember gotiye keferallahu men nebre min nesebî we înduqe. Gotiye însan diçe kufrê însanê ku înkara eslê xwe bike eger çiqa îşkence jî dibîne. Hezretê Muhammed tiştê dî jî gotiye aleyhîsselatu weselam gotiye leyse min ummetî ennamûsüllezî la yugaru aleyh. Gotiye ji ummeta min nayê hesabê ew însanê ku namûsa xwe nebe xweyî. Namûs ne pîrek e. Namûs dîn, ziman, eqil, te re bibêjim namûs, mal, can, millet, welat.